Beşdaran di vê konferansê de ronî da ser nîrên ku tê de referandoma Herêma Kurdistana Iraqê berî du salan hatibû lidarxistin. Organîzerê konferansê û niwênerê Partiya Demokrata Kurdistanê li Amerîka Hikmet Bamernî bal kişand ser girîngiya referandomê wekû proseyeke demokratîk û bi karanîna wê wekû belgeyekê bo daxwazên Kurdên Iraqê ji aliyên herêmî û cîhanî. Wekî Kurd, wekî miletekî mafê me ye em dawa serbixweyê bikin, mafê me ye em referandûmê bikin. Me pê seyr e xelkek bo hemû heq bît, bo me heq nebît. Em bên tiştek ewî ne ku îla bi zorî bît, belê me bê xweşî çêbît, me bê demokratî çêbît. Me pê nexweş em xelkê kêmtir hisê bibîn. Yanî milet hemû wekî yek in. Xelkê hemû mafê heye dawa serbixweyê bike, mafa xelk mileta hemû yek tê. Rast e zirûfê tên, şê tên. Ev çend sal e Iraq dirust bûye. Heta ku nûke me gotiye bira bira her kesekî hatiye em birayê têkin, em şerîkê têkin, me hemûya zerar kirî. Me zerar kirî, Ereba zerar kirî, Iraqê hemûya zerar kirî. Me vêt em heke dûstê dibavîn çêtir e ku em gelê bijîn û şer û şerê ku dibkin ê ku du bikujîn bi hede me. Şîrovekarê agadariyên leşkerî yê xanenişînê yê Amerîkî Paul Davis ku şarezayê karûbarên Herêma Kurdistana Iraqê ye jî got Amerîka ku jimarek berjewendiyên xwe niha li herêmê hene, divê girîngiya cihê Kurdan û rola wan di seqamgîriya herêmê de bi awakî rijdî bide ber çavan. NATOyê bi piştevaniya Amerîka heta raddekî ew baladestî heye ku rê nede kesek Kurdan nerihet bike da ku bikarin hikûmeta xwe ya bi bandor ava bikin û Kurd jî kar bikin ji bo ku hikûmeteka bihêz û yekgirtî hebe. Lê hikûmeta bihêz dîsa girêdayî rewşa giştî ya Iraqê ye ku hin hokarên herêmî bandorê didin ser, wek hebûna Îranê û destêwerdana wê li wir, li gor Lori Milroy, peyamnêra Kurdistan 24 li Washingtonê. Ka em ê bibînin gelo ew ê desthilatdariya Îranê ya ku li Iraqê bihêztir bibe an na. Piştre dibe ku Amerîka pirtir bala xwe bide Kurdistanê. Pirsa girîng ev e ku Gelo ew ê Amerîka bikaribe bandora Îranê ya li ser Iraqê bide sekinandin û li gor min divê Kurd rewşa xwe an niha biparêzin. Di duyemîn sal vegerê de her wiha Amerîkî jî gere bînin bîra xwe ku referandûm 93 point 7 ji sedî bi pejirandin encam dabû. Şareza dibêjin nîrên siyasiyên ku tê de referandûm bûbû alîkariya Kurdan nekir ku rasterast sûdê jê wergirin. Lê wê karibû hin pirsan li ber pêwendiyên Kurdan ên herêmî û navnetewî deyne. Salih Demîcer, Dengê Amerîka.